Ma bi xêr dî temaşekerdoxê rûmetgiranî. Ez o nî bernameyê xwe di Kurdistanê Sûrehî ser o qisey bikerî. Çarîya Rûsya di serra 1917 de di şorişê qewimîyayî. Verî şorişê Sibatı bî. Nî şorişi de sinifê burjuwazî îqtîdar girewt destê xo. Labelê panbîyayoxan îqtîdarê burjuwazî qebul nekerd. Çiki persa înanê serrekeyî nêameyî çareserkerdene. Ni persa nanî, ni aştî, ni zî persê bînî sinifkî çareser nêbî. Eksê ci burjuwazî şerê dinya rê devam kerd. Girseyê şarî hewcîdarê aramî û azadîyî bî. Nî semedî ra vera burjuwazî têkoşînî hewcî kerd. Binê serkêşîya şorişgerê Bolşewîkî Vladimir Îlîç Lenînî de têkoşîn xurt bî. Bi vatişê Mao Zedongî sereyê rîmi ame hemverê burjuwazî analîzî kerdene. Des pancinê teşrîna verêna 1917 de Rûsya de şorişo sosyalîst qewimîya. Nî şorişî de persa kêmneteweyîyan xeylê baş formule bî. Na çarçewe de 15 teşrîna peyêna 1917 de Deklarasyonê Heqanê Şaranê Rûsya amebî îlankerdene. Goreyê nî deklarasyonî şarê Rûsya wayîrê heqê dîyarkerdişê ameyê xo xo bî. Bi nî hawayî îdareyê Sovyetan baxusus serranê 1920an de seba kêm neteweyîyanê cîyayan otonomî awan kerdî. Kurdî zî no wext hemwelatîyê Yewîya Sovyetan bî. Î zafanı komaranê Gurcistan, Armenistan û Azerbaycanî de ciwîyenê. Nî konteksî de goreyê hûmaritişê nufusî 1923 Yewîya Sovyetan de teqrîben 70,000 Kurdî ciwîyenê. Zaferîyêka girdeya nufusî Rojawanê Azerbaycanî de zerreyê Dağlık Karabağî de mendêne. Yewîya Sovyetan de serra 1921 de weşanîya girde qewimîyaye. Weşanîya Kurdî ke Dağlık Karabağ de ciwîyenê ser o tesîrêko nêbîyayî kerd. No wext hukmatê Azerbaycanî de wezîrêko Kurd estbî. Nameyê ci Cengîz Yıldırım bî. Yıldırım persa veşanî de xeylê eleqedar bî û herema Kurdan sey herema veşanî îlan kerdbî. Ey na persi sesê Gulana 1921 de Kongreya Sovyetanê Yewînê ya Azerbaycanî de ardbî rojdem. Kongre zî herema Kurdan sey herema veşanî nas kerde. Na kongre de babetê sey sivikkerdişê veşanî û awankerdişê Kurdistanî amey nîqaşkerden. Kongre ra dima babeta Kurdistanî hîna zaf amey qiseykerdene. Hirêyê teşrîna verêna 1921 de Kurdanê rayonê Koturunî Komîteya Merkezî ya Partîya Komünîste ya Azerbaycanî rê telgrafêk şawit. Muhteweya telgrafî bi kilmî wîna ya. Ma Kurdê ke rayonê Koturunî xeylê sixletî temsîl kenê. Ma tewrê mîtîngî bî. Pêşkêşê rayîrhewal Belûbekovî yo bi nameyê Kurdistano Sûrex û rewşa eya nikayêni goşdarî kerd û mabênê xo de qeraro wînayên girewt. Ma Kurdî azad î û hetê xoza ra îqtîdarê Sovyetan ra nêzdî. No telgraf hoka penaskerdişê herêma Kurdan ra deyra balkêş o. Çike Belûbekov penas kerdişê Kurdistano Sûrex şuxulneno. No ramojneno ke mîyanê Bolşewîkan de derheqê çekuya Kurdistanî de vîro tarîxî esto. Na çarçewe de çimeyêk xeylê girîng o. Doktor û gerayoxo İskoç John Bellî serranê. 715, 1710 de İrani rê raywaniyêka kerde. Bell nuseno ki Farsiyan herêma Kurdan sey Kurdistan pênas kerdo. Beno ki no namikerdîş demê vîyarteyî ra derbazê wextê Bolşevikan bîyo. Des serrînê Teşrîna Peyêna 1921 de serekê hukmatê Azerbaycanî Neriman Nerimanovî Lenin rê telgraf eşawit. Nerimanovî dîyar kerd ki hukmatê ci seba Volga û Kurdistanî do 40 milyon ruble hetkarî bişirawo. Lenînî gama hukmatî ecibnay û îfade kerd ki semedê Enternasyonalê Surehî na gami zaf muhîm a. Badê cû babeta ronîyayîşê Kurdistanî çend rey amey nîqaşkerden. Netîce de hewtê temmuza 1923 de Rojawanê Dağlık Karabağî de derheqê awankerdişê Kurdistanê Otonomî de biri dîyayê. Dima Komîteya Merkezî ya Rayberdişî ya Partîya Komûnîste ya Azerbaycanî de sesê temmuza 1923 de Kurdistano Surex îlan kerd. Rûskî de sey Kurdistanskî Uyezd zanîyêne. Kurdistanê Surexî de komîteyêkê virazîyay. Sereyê komîte de sîyasetmedaro bolşewîk Gusî Hacîyev est bi. Paytextê herême verî dewa Pîrçehanî bî. Bado Laçîn ame paytext kerdene. Serranê verênan de Xerza Laçînî bajarê sey Qubatlı, Kelbecer, Zengîlan girêdayî Kurdistanê Surexî bî. Derheqê nufusê herême de tayî çimeyî estê. Nê konteksî de raywanîyêka etnograf GF. Çursînî bala ancena. Çursîn serra 1924 de şî Kurdistan. Dewa Mînkendî ra Samed Şah Suwarovî ci rê rayîr hevalî kerdbi. Çursîn nuseno ke orîjînê kurdanê na herême deyaxê şerî yo ke serra 1589 de mabênê dewleta Osmanî û Safevîyan de qewimîyabî, beno. Goreyê hîpotezê ey, kurdê nikayênîyê herême tornê kurdanê ke tewrê nî şerî bîyî. Etnograf Çursîn dîyar keno ke Kurdistanê Surexî de hema hema 44 hezar merdim ciwîyenê. Mîyanê nînan de 35 hezar kurdî estê. Derheqê nufusê herêma otonomî de dayeyo bîn esto. Goreyê hûmaritişê nufusê 1923 Kurdistanê Surexî de 51 442 kes ciwîyenê. Hûmara kurdan 37 470 bî. Herêma Kurdistanê de îtîqad û ziwanî zî bala cigêrayoxan antbî. Çursîn nuseno ke kurdê îtayî şîî bî û înan kurmancî qisey kerdêne. Kurdan hema wextî de Tirkîya, Azerbaycanî zanayêne. Şarê Kurdistanê Surexî debara xo zafane heywanî û citkarî reyde kerdêne. Bitaybetî meşwanî zaf vila bîyayîbî. Hema hema her dewe de petagî estbî. Emrê Kurdistanê Surexî çi heyf ke zêde nêbî. Heştê Nîsana 1929 de bi destê Kongreya Sêşînê ya Sovyetanê Azerbaycanî herêma Kurdistanî wedarîyay. Sebebê wedarîyayîşê herême bi serran û yenê nîqaşkerdene. Ma tayî hîpotezan û çimeyan rê nîya bidê. Cigêrayoxo armenî David Babayan parî keno ke wedarîyayîşê otonomîya kurdan stratejîya îdareyê Azerbaycanî bî. Goreyê fîkrê Babayanî îqtîdarê Azerbaycanî nêwaşt kurdî wayîrê hişmendîya neteweyî bibê. Ey waşt kurdan mîyanê nufusê musulmanan de bihelîno. Na çarçewe de reywanîya cigêrayox Gurko Kiryajinî xeylê balkêş a. Çimdariyê ey serra 1929 de rojnameyê Zarya Vostoka de weşaniyayê. Gurko Kiryajin nuseno ke herême de serranê peyênan nufusê tirkanê Azerbaycanî zêdîya. O fikrîyeno ke no zêdebîyayîş mekanîk nêbî. Armanc tirkkerdîş û asîmîlasyono kulturî bî. Fikrîyeno ke peynîya Kurdistanê Sûrehî de têkilîya ke mabênê Tirkîya û Yewîya Sowyetan de ronîyayî xeylê tesîrdar bî. Yeno zanayene ke des sesê adara 1921 de mabênê Tirkîya û Rûsya de Peymana Moskova îmze bî. Goreyê maddeya heştîne ya na peymane wird hetî do zerrî û teber de elementê ke înan rê gefî wanenên rê paştî medê. Bi nî hawayî gama ke xoverdayîşê Şêx Seîdî qewimîyayî hetê Yewîya Sowyetan ra tu paştîdayîşêk nêşî. Tewr zîyade îdareyê Moskova xoverdayîş sey xoverdayîşo feodal û hemver şorişger hesibna. Mîyanê wird dewletan de des hewtê Kanûna 1925 de peymanêka bîne ameye îmzikerdene. Goreyê na peymane eke hêzêk hêrişê vera nî dewletan ra yewî bikero o wext wird dewletî do bi het bibê. Dima ra di dewletan têkiliyê xo xorin kerdî. Des yewê Adara 1927 de mabênê di dewletan de peymanêka bazirganî îmze bî. Goreyê na peymane hewt şaristananê Tirkîya de temsîlkarîyê bazirganî ameyî akerdene. Bêguman na peymane seba Yewîya Sowyetan wayîrê girîngîyêka girde bî. Çike seba îdareyê Moskova çarçewaya ke tede bînê ameyene girewtene bî. Hukmatê Tirkî bi taybetî peymana 1927 seba menfaatanê xo şuxulnabî. Ma texmîn kenê ke Kurdistano Sûrek tedaya îdareyê Anqara reyde rijîya. No dem Azerbaycan de nameyê Mîr Cafer Bagirovî xeylê balkêş bî. Bagirovî îstîxbaratê Azerbaycanî îdare kerdêne. Fikrîyeno ke Bagirovî vera kurdan polîtîkaya Azerbaycanizkerdişî rayra berda. Na çarçewe de menfaatê îdareyê Anqara û hukmatê Azerbaycanî yew bî. Vera destkewteyanê kurdanê Kafkasya nê razîbîyayîşê hukmatê tirkî ser o tayî çimeyî estê. Mîsal belgeyêkê bi tarîxê des newê Çeleyê 1935 de ma vînenê ke Wezîrê Karanê Zerreyî Şükrü Kayayî Sersefîrê Tirkîya yê Moskova Hüseyin Vasıf Çınarî rê nuşteyêk şirawito. Nî nuşteyî de wîna aseno ke Şükrü Kayayî bi maslahatguzarê Yewîya Sowyetanê Anqara derheqê rewşa kurdan de qesey kerdo. Kayayî vato ke î nêeşkenê kurdanê Yewîya Sowyetan sey kêmneteweyî bihesibnê. Yew zî dîyar kerdo ke eke Yewîya Sowyetan wareyê ziwan û kulturî de heqanê kurdan dana, înan rê otonomî virazena no teberkîyê peymaneke beno. Wîna aseno ke Wezîr Şükrü Kaya qala peymana 1927 keno. Wezîro tirk peymane sey hacetî şuxulneno. Belge de dîyar beno ke îdareyê Anqara de kurdo fobîyo gird esto. Qiseykerdişê Şükrü Kayayî ra di serrî tepîya rojname reya tezê ame qefilnayene. Tayî wendigehê ke kurdan têde bi ziwanê xo perwerde girewtêne zî padîyayî. Oncna çend roşnvîrê kurdî tepişîyayî. Destê Tirkîya nî serebûten de esto yan çin o zêde nêzanîyeno. Derheqê na babete de delîlê şenberî çin ê. Labelê xeyalê dewleta tirke amebî ca. Temaşekerdoxê ercayî, bernameyê ma no hewte qedîya. Seba eleqeyê şima zaf spas kena. Kanalê ma yê YouTube rê. Abone bibe, xo vîr ra mekerê. Xizir şima de heval bo.